Peki. Kerem ki. Dibê merivkî burayê bîna çû Antalya. Bela çû Antalyayê tabii Antalya merîk ji herhalde ya hinekî wisa dilaviye. Duman dalat. Mine evê derê xweşa wî diçe qîzik falan bêvan. Gorokê tê savê xwe ra dibêje kuro dibe diçe vê derê dibe were vê derê dibe waya firî xira dike ew jî diçe. Zavî hîn dibe wan dira. Zavî nayê malê. Dema zavî wîna ixtiyar dibe ji zarokê xwe re weçet dike. Dibe la wexta ku ez mirim divê winê evkê mijêkin winê hille. Da zarokê wî heta dibe tema. Rokê dimire. Dimire wexta wî dişon kureyî dikeve şîvî dibe seyda dibe ha. Dibe seyda xwedê bavê min wesîteka bişiye dibe wela hal mesele ve bu ez mirim winê evkê mijêkin winê hille. Seyda dibe ka kerê bînin dibe weşete geremcî bînin. Keretîne jê dikin neva potekî destpêçin dixine ber serê qarça. Dixin ber serê qarça rokî darê de salkî derbas dibe û bavê wî tê xewna kurê xwe. Dibe law çawan baş in dibe bawan baş in dibe bavê tu çawa dibe ez baş ê beş çûme cinetê te horîne dibe wê psa xweş e filan e bêvan e dibe emanetek kêmil bate hebûla dibe ka wî emanetê bişîne dibe bavo kazê çawa bişînim dibe law qargoyê bişîne. Babo dibe wala qargo nayê wê derê. Law dibe bise evkê bişîne bi postayê bişîne dibe wala babo posta jî nayê wê derê. û kurek şiyar dibe cara nale şeytan law dibe xewn bû carekan ke çaya xwe carekan ke bavî tê xewnayê dibe law wî emanetê me bişîne dibe bavo kaz çawa bişînim dibe law sibêhna dist biba dibe xalê te dimire ew xalê te yê ku me hînê Antalya kiribû dibe ew xalê te dimire dibe gunikev tê xe devî evkê biştê xe xwînawî û dibe bişîne